Îslamiye û parastine li Ewropayê û şolê kuştinê jî bo dike. Yani endamê hizbeka İslamiye tu Ha dibêjî melayê girt li Kurdistanê melayê girt filmek çêkir mela mela Sûseyeke hebû ê ê ê girt filmek bo çêkir wela dengê wî gel da emîrê Daeş ewe hemû film in. Dê filma çêkin êkê hinê filma çêdikin film yanî wekî filmê hindî filma çêdikin. Rastiya wî çi bû? Hemî Rastiya de ji elif heta bê. Xwe bû bo kuş sebeb çi bû? Li beramberî wî ye ya li beramberî wî dê xîn tevew û we'esselam û me kerra. Dê suyar bin û vîdyoyê lê girine û bêjin ew vîdyoyê tê li def me û em suwarê te bûyîn û xelas û ra. Mecbûr e kabira hemû tiştî bike. Çawa êk jin û milanê kar bînîtin wan asan e bo wê ku rutbê xwe berz kene Rêber Ehmedî bi wan tiştê pîs hate ser bi wezaret ma ça bo wezîr hemî bi wan şolê pîs egê kî wekî min neba Rêber Ehmed 100 salê dîke jî nedibû wezîr. Kak Rêbaz yanî ev plane hemî li eflê xwe zanî min çi eflek dikir bo parastinê li li Ewropa min divêt min eflê bo tê hinardî eger tu wan efla lê nede ez te aciz dibim. Kak Kak Rejder ew hefleyekî nado ev bûne referandûm ewe lê de lê bê lê neçî heleqê dahatû. Û wê xelk tê bigatin em diro me lêger xelk nekirdî xelk wa bizanî film e wa bizanî ewe ye da xelk bizanin Yani bibînin bi çavî xweyan hemû ştekey bibînin. Belê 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 belê. 14 15 defterim lê gîrfanî xwem serif dekir çunke parem pê bû pare minet nebû. Têdegîn? Ewe bi wastê êkî min û bi wastê xelkêkî tir bûy tê. Rêber Ehmed û ewanê dîke yek grûp in. Ewane hemû leqû yek leqûnî wî denê ewî tir leqûnî wî denê bo yektir pîne dekin. Belê belê belê. Baş e yanî endamê hizbê dî hene ku ku hêşta gel parastinê şû dikin. Mesela ser Ez te rabigirim vê derê ez bo te tiştekê dibêjim. Kîj serkidêt êkêtî ji hemiya ji mala Talebanî heta mala Şêx Cengî kîj wa heq dê 50 salê dîtiye. Çi dike? Ha eqdê 50 salî erê nenîtiye. Kî dîtiye? Kî dîtiye? Kes nenîtiye. Eger rast ken mala Talebanî dibên me Xwedê Qubat direwa diket nedîtiye. Xwedê Pavel direwa diket nedîtiye. Êk nedîtiye. Oye. Kes nizanî çi da tê nivîsiye û çawa ye û çawa niye. Xwedê bira bermîlê neftê 7 dolar demîn bo rêberî. Belê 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 belê. Aştî Hewramî û dayka xelkê ga, dayka ew mîlletê ga, ew aştiye pîstirîn nefer bû. Saratan bû, saratan. Belê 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 belê. Çi nehêşt, ti tiştek nehêşt bo Kurdistanê Aştî Hewramî, tiştek nehêşt. Êkî wekî aştî rawêjkarê nêçîrî bîtin û heho weho. Baş erê pirsyarek ez dekem kak kak Rêbaz. Yani bo min a xerîb e. Tu dibêjî Mesûd Barzanî haş evan pîsan nîne ev ê di van şûlê bê rewiştî dikin. Baş e xwe Nêçîrvan Barzanî jî hajerî ne? Na nêçîrê hagaleyê. Nêçîrê bi xwe dike deva. Nêçîrê ji wan pîstir nêçîr e. Bes ez bêjim te kak Mesûd agedar niye. Çünkü emane nêçîr agedar e çawa agedar niye? Pa aştî hewramî me înaye ya nêçîr înaye? Me înaye yan ew ê îna nêçîr agedar çawa agedar? Nihadî û Zeîm Elî û Sadiq û ev mecmûe û ev tiştên bêrewiştî bêexlaqiyet hat kirin û kiça û jina û kuştinê û yanî nêçîrê ev dizanîn. Nêçîr ev tişte nedizanî yê parey dizanî yê parey. Aha aha aha. Nêçîr yê parey dizanî. Belê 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 belê. Nêçîr çûbû êkî kurê Nadir Hewramî Serbaz Hewramî îna bû kiribû rawêjkarê xwe. Wallah li nav mala Nêçîrî li ofîsa Nêçîrî kiç diçûwe xurfa wî diga li nav ofîsê xwe. Encûmenê wezîr e. Na nav encûmenê wezîr e. Na ofîsa xwe. Dê bila ava cenabê serokî bila bila ez dê tedayê kem wextî vîdyo jî. Û tarîxê jî dê bêjim û çi tarîxî jî wallah we bîllah we tillahî. Yanî Serbaz Hewramî û Aştî Hewramî bi namûs bi namûs sê henkî partî û sê henkî binemalê Barzanî zerbe li li dahatê Kurdistanê û li parê Kurdistanê de. Ew hemî şuqê ma kiça xwe yê daye Zekeriyayê. Kê? Zekeriyayê 18 milyon dolar ji bankê wergirt îna derê li xezêna hikûmetê bo projê xwe projê Zekeriyay şuqê Zekeriyay ev ê nê yê nêçîrî û yê Zekeriyay bûn. Têrgeyî bi namûs êk send bo hikûmetê nezivirande û çawa pare demînê. Emrê qebzek bo Zekeriyay çê kird wela ve emrê qebziyay kurê ez qwîna emir qebzî binêm wextî min 18 milyon ji bankê bird û min bo bankê Kurdistanê ne eva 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 hemî yekî wekî wan e bira û şaswara Ebdulwaîdî jî pare li pare li li wan werdigirt şaswar jî bênamîs e. Ji kê wergirtîne şaswar? Pare li partî werdigirt. Aha. Başa ka kire bas. Belê, belê, bêje. Eva direva film e. Yê yê xelk bawerê bi ew ê nekin bi şaswarî bênamîs e. Kak Rêbaz, Kak Rêbaz Mesrûr yê çawa bû di van nahiya de meselê jin û kiç û tertîbat û ew jî îştî wa bû, îştî wê şila nîhadî bû an veşartî dikirin ew şûn. Wellahî biram min tiştek nedîtibî, tiştek min neke nembîstibî û nembîtibî em min nazanim bi rastî. Tu nizanî. Na, çunke xeteke ewa niye, em min xetî min mehdûd bû. Ew min hiçim lê nedîtiye bi rastî yani min hiçim lê nedîtiye. Çünkü ama ke ew her xerîkî xîndin bû ew kate. Waya waya waya. Ew tane dirûz em zû royiştim. Elhamdülillah min zû tobem kir. Başit kir, başit kir. Erê walla boyê gotin ba xelkî xelk bizanîtin ke emane çend pîs in grûp in grûp kaka ba min yek ştit pê bilêm boyî ciwan tê bigey êsta xot û stafeket em min û tu stafeket wa bername tencîl dekeyn baş e eger êsta ke eme ew bernameyê tencîl dekeyn eger neydeyn be xelkî û lêy nedeyn xelk çi zanî Belê, belê, belê. ئاوایە کە لە پاراستن ڕاپۆرتی بۆ بەرز نەکرێتەوە کە لە حکوومەتی ڕاپۆرتی ئەوان نە مافیانە مافیا گروپن گروپ ئێک ئێک قوینا ئێکی دنێتن ئێک قوینا ئێکی دنێتن بەرز ناکەن. ئەمە ساڵێکە ئەز ڤالای تۆ پێشکێش کەم کاک رێباز چ جار من هێلێنە ئاخنێت خەبەر تلەکێ من بێنە گوتنێ تە بێجارە گەلە گوتن تەمام پرسیارەکە دی کاک رێباز پشتی تو شوێرێ هاتی دەفنی هادی 2012 و 2017 تا دەست کاری بەردار گەلوی کی نو کە ئەو شوورە تو دکەی بنیادی کیەل جهێتە کی بوت کرد؟ یەک دیکە بوو ناوێوی تەحسینە ئەو ئەو شول بوت کرد. ئەو یەکی دیە بەژن درێژە لەگن هەگەل نیهادی دەوام کرد ناوێوی ئیسکانە. ئیسکان. بەڵێ ئەو. و تەحسین کیشکە؟ تەحسین ئەو ئێزیدیە. تەحسین خەلکێ کیرێ منطقە ئێزیدیە؟ شەنگالێ. شەنگالێ. ئەم هێڤیدای ڕەسمێوی ئەم بشێن پشتی ڤی بەرنامەی ئەم لێ بدەین دێ پشتی بەرنامەی دێ لێ بدەین تەحسین یە مای یە بەردەوامە و ئیسکاش یە بەردەوامە. مەدبێتن وی باسیشی بکەین چەند شێخێک هەنە ئەوانەی کو نوکە هاتبوونە گرتن ئەوێ کو بناڤێ نوشتەی ژنا ڕووت کردنەوە و ژن بۆ خەلکی ئەڤەت کردن ئەڤە هەمیژی گەل نیهادی شۆرت کردن ها وەختی خۆی ئەڤ ئێکا هەی ناڤێ ڕەجەبە و موئیەدە نوکە موئیەدە هاتیە گرتن ئەڤانە هەمی بۆ نیهادی وەختی ئافرەت چوونە دەف ئەگەر ئافرەت وی سەید یوسفیجی سەید یوسف ساڵح هەیە لە ئاکرێ ئەوانە ئەوانە عەلە بە شێخ سەلاح مەشهورن شێخی خۆ دەکەنە شێخ ها نویشتە بۆ ژنا چێ دکەن و. Eva eva êca diçin filma çêdikin û êca ewane jî hemî hemî jinê ciwan û kiçê ciwan li mala xwe teswîr dikirin û piştî hengînê nîşan nadî didan û û piştî hengînê gel jinkê rê diketin û ya gel kiçikê rê diketin û piştî hengînê bû şêxî dibirin û lê siyar dibû. Yani ev sihirbaz û ev ê niviştiya çêdikin emane hemûyî bandî nîhad bûn ewanê ke niviştî û sihr û. Çi îstayekek yan hatî te girtin. Selaha û Recebe û Seyid Moyede û Seyid Yusuf û ewanê nûke yek ewanê duyan bizanim yeke çaneyan duyan êsta cîrayne bizanim. Hîwadarım ewane seratan in, xelkî ne kes neçine def, ewe hemî dirozin in. Duê vê cilsmê lê de. Yani ewe çi dikiribûn Nîhadî kiçikê can jinê Eve tiştê ciwan wextî çûn mam ew jinan ne jinê Kurdistanê bi eql in. Ne hemî ew ê ku çêşêt wan hene ji batî çêşê xwe bi aîlî elken ê çin pena xwedê bi xwedê ez dev ez def wan bûm wextî bo nîhadî teswîr dikir digote jinkekê eyb nebî digot cilê li ber xwe danê da ez ser sîngê te telesma çêkem ser memkê te û ser cismê te piştî hengînê du dê tu dev zelamê xwe xoşewîst bî du dev dê destgîrana xwe dê xoşewîst bî eger ya ciwan ba Ekser şêxî mî got bo min bîne. Ê baş e belkî jin ê belkî jin neçe ma heman nîhadî gotî bo min bîne jin qebîl naket. Hende qebîl kir. Hende qebîl kir. Hende qebîl kir. Nehemî hende qebîl kir. Ew ê ku meselen jinek dihat ya ciwan be kiçekê ciwan hatiba bigot ba min mişkîleya hey digot meselen cilê xwe veke da ez bo te telesmek telesmekê ser singê te çêkem. Êca hîwadarim li xelkê xwe, hîwadarim li xelkê Badînan, hîwadarim li xelkê Kurdistanê neçine def wan e. Ev e pîs in. Ev tele ne tele. Xwedê bi Xwedê 400 500 afiretê di rût kirdîne ve ev Receb û Selah û ewane digote jina bi mêr def wî bû digot qehpe denga denga li def min e hey digot çawa diçe dev mêrdê xwe tu ya min î. Belê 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 belê. Ya dawakarim jinê Kurdistanê ew ê ku çêşê wan dibîtin herin çêşê xwe bi ailê ew bikin boçî çi nekin ewan bênamîsan. Êca her dê çend deh wereqe jî dê den. Ji kemtirî sê çar wereqek nîne ha. Ê bi xwedê xwedê hendek hebûn ne dizanin navê xwe jî binivîsin. Bênamîsin. Êca dawakerim li xelkê xwe wellahî min yanî min giriya min tê bo vî xelkî. Temam peyamê te geşt. Baş e kak Rêbaz ez spasiya te dikim bo beşê çarê hêvîdarên em beşê pêncê û şeşê jî tomar keyn. Spasiya te dikim destxweşiyê te dikim. Helqa berdewam e. Sat helqa. Em jî tu çendê berdewam bî em jî berdewam bîn gel te. Her bijît. Zor zor spas kak Rêbaz. Em bi ne wekî wan î, em bi belge beşdar dibîn. Belê belê dest xweş dest xweş dest xweş. Spasiya te dikim. Komên beşdar dibîn. Dawa li xêzana xwe jî dikim, dawa buçikê xwe dikim. Ev hemî li ber xatirê te û li ber xatirê Kelsûmê, li ber xatirê Sareyê û li ber xatirê Ademê û ber xatirê Meryem Çawcan ye. Bi Xwedê bi Xwedê eger ew ranewestin di ha? Belê belê. Guhê xwe nede Rezayî û birayê wî birayê wî Eyûb. Çunke evane fêrkirî ne. Li her du la parê werdegirin. Ew cawe daway li ker xêzanim dekem agay li xwe bî nekewte dawî wane. Devê xêzanim li wane gewretir bî bi diroy lege deken. Çê dewêrî midîrî pa midîrî asayîşî xweyan bigirin. Ewe hemû film e. Film e da dengê me negehîte xelkî. Film e da Rêber Ehmed Wezîr e dê bîşte midîrê asayîşê ger jina wî ger birayê wî baxve bêjê bila wisa biketin wisa biketin. Ma Rêber Ehmed Wezîr e. Boye. Ê ekber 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 mel'ûn ekber şeytan ev e. Baş e kak Rebaz, peyamê te geheşt, spasiya te dikem, destxweşiya Barzanî, tu kengî Barzanî, hey hey zêbarî. Ê rast bêjî ew rêber ne Barzanî ye, zêbarî ye, êkê bi hevalekê xelkê Mêrgesorê gotî bêje ew kilavê dikete serê xwe nade te min mûte eve mana wê çi gotî tu we bêje ew dê têgehît. Spasiya te dikem kak Rêbaz destxweşiya te dikem bînerê te ja bînerê berêz navbireka kurt û dê vegerîne defa we carek wedî û spas. Silav û rêz, silav û rêz. Birayê têja, birayê berêz biborin. Kêşeka teknîkî çêbû, ew birîn çêbû. Cara yekê em bes li YouTubeê mubaşir vedikin, yanî eger xeleteyî çêbû daxwaza lêborînê dikin. Bes pa YouTube hîn şiyên hemî xeberê de û muqabilê hemî şikê bibînîn ewal gel kak rêbazî hate kirinê. Hevalê têja hevalê berêz page accountê me yê YouTubeê Tevda Press abonîn kin, abonent yanî like bikin, subscribe bikin, ceresê lê bidin ku çi dibêjine muhîm da bînerên me zêde bin, hindî zêde bin baştir e. Li Kanal Info jî me hesab bankiya danayî her kesê bişê tarîkariya we biket ji dolarekî û wê ve ji ber ku ji dolarekî kêmtir qebîl naket. Dê supasiya hewa keyn, em supasiya wan kesan jî dikeyn ku em ê tarîkariya me kirî heta nuke madî bo dezgehê tev de birêz destxweşiyê li wan dikeyn, supasiya wan dikeyn. Nav net eşkera ne, em destxweşiyê li wan dikeyn û em nava jî nabêjîn. Birayê têja birayê berêz. Roja eynî di beşekê layfê me li ser Şêx Zana bî. Şêx Zana sala 2005 ê ew bû grûpekê îslamî hatibû çêkirinê, partiya sînaryoyek çêkir û îdam kirin û gotî da muhîm da ka da çi ket. Muhîm ew grûp hebû 2005 ê de Çar saetêt vîdyoyê yêt geşîne destê me yêt çavpêketinêt wan hingî. Ew çar saet ez dubare dibêjime hewa hemiya, dibêjime parastinê, dibêjime Mesrûrî yê ji erşîfê parastinê hatîne dizîn wê bi me hatîn. Em dê îniya bihêt, roja îniya bihêt dê nîv saetê lêdeyn, nîv saetê dê lêdeyn ku bîte beşek ji tayfê me. Beşê duwê dê bîte Bilind û Kezîzer, Bilind û Kezîzer an Bilindê Kezîzerê projeyê wan ku ew parê me Uweysî şûr dikin û çawa dewlemend bîne parê vî miletî û çawa parê Mala Barzan proja pê dikin li Kurdistanê û derveyê Kurdistanê. Her wisa ez vê re hez dikim bêjime wan çend kesekên eşîreta Sûrîçî ew ê namê kirêt bo me nivîsîn û xirab nivîsîn û xeber Ev gotîna me ser babetê van her du kuçên Êzidiya. Ez bêjim em daxwaza lêborînê ji kesekî nakin ku tohmetek kiribît. Ji ew kes Sirûçî bît, Amêdî bît, Zêbarî bît, her kesekî bît bila bît bo me ne muhîm e. Di hemê eşîreta de başê teyn û xirabê teyn, di hemê bajarê de başê teyn û xirabê teyn. Mane wê ew nîne egê êkî Amêdî xirab yekê bike temê Amêdî dixirab in. An êkê Dûskî xirab yekê bike temê Dûskî dixirab in. Gelek kesan ve eşîret ve li ser xwe danayîn bes yê xirabiya dikin. Mesûd Barzanî xwe kiriye Mesûd Barzanî. Xwe Barzanî hemî dixirab nînin. Barzanî beşê wa herê mezin baş in. Sûrî jî beşê herê mezin baş in. Bes hindekê tey wî navê bi kar tînin û bo bo tiştê dixirab. Min rêzayî bû eşîreta Sûrîçiya, min rêzayî bû axayê wan yê te rasteqîne ne ew ê partiyê danayîn ha. Dubare ez dibêjim lê hindek kesayê tatî bi navê Sûrîçiya xebera dibêjine me. Ez dibêjim wan tu temsîla xwe dikeyî, tu temsîla eşîreta Sûrîçiya nakeyî û te wî navî ser xwe rake. Ça ewan kesên ev Keçên Êzidî revanîn û navê eşîreta Sûrîçiya li ser xwe danayî di berî ji eşîreta Sûrîçiya. Ez dixwazim bêjime wan jî ew ê namê axiftin û hereşa bi me birekîn ez dibêjime hîn berî ji eşîreta Sûrîçiya. Hevalê tije hevalê berêz em nûke paş ve dê li YouTubeê vekin. Dê li YouTubeê. Live xwe vekin çê bi tane kurt li Facebookê veke piştî gidê şîne YouTubeê û ji ber ku me YouTube baştir e, safîtir e, bê hereşe ye. Ev van nûke çê bî ev birîne jî xeleleke elektroniya biçîk bû, ne tiştekî mezin bû. Dubare navî te ve înşallah dê ew keyn. Kak Rêbazî behsê êkê Şengalî dikir. Te gawadî diket nava ewî Tehsîn e. Gelek behsê wî diket ku ewî kiçên Êzidiya bû berpirsan dibirin bi taybetî bû Reşîd Xilisî dibirin, bû hindekê dibirin û pêş dûke jî yê mewcûd e. Kak Rêbazî rismekê li gel wî girtî yê bû me virê kirî. Em dê nûke rismê Tehsîn Şengalî nîşan bidin ew ê karê gawadiyê diket û kiçên Êzidiya her xeletînî dirawa bû diket. Û bo mesûlat be. Şaşeyê hemî bike ew kak bila ew tune derkevît kak rêzdar. Bêjtin ew ê pir rehmet be ew ew Tehsîn Şengalî ye û nûke jî wî karî diket kesekê bi rastî Karekê gelekî xerab diket, karekê gelekî xerab diket. Ez hêvîdar im ji miletê me yê Êzidî xwe ji wî mirovî biparêzin û dîr kevin. Me soz dabû hewa em dê hindek vîdeo belav vekeyn, em dê hindek tişta belav vekeyn, denga dê belav vekeyn. Em dê nûke desta vêne belavekirina wan denga û wan vîdeoya. Kanê vîdeoya êkê bi me lê bide yan dengê êkê bi me lê bide. Kurdî Êranê bûn yan Faris bûna wan ew kiçana? Çar yan sê yan Kurdî Êran bûyna, du yan Kurd in, yekek yan Ereb in. Nawekan ewanê pîpewekan ê êre bûn yan ê derê bûn? Na ê êre bûn. Çend aîleyê ew şêxanê tê de ye? Yanî be cidî fikir lew mewzûê bikeyn û. Axir eger tu qewlin pê bidê êsta min 100% êsta pê derê. Axir ewan teleb yan le tu kirdiye? Le kiçekek ne min yan kirdiye hîç ferqî niye. Lê çiyan le kiçekê dawa kir û gotiyan çi? Ta bi newma ta se êskar. Re dirust kem ştektan heye aniye? Eger ew bîtin belê eger ştekî cidîtan heye ew dekem welhasil îşî li ser bikem. Wa îşekî zor baş e. Baş e? Zor zor baş e. Dê baş e. Edî şîrinî me çî lê hatowe î tu? Ez li xizmet de me. Sohbet dekem edî mindalekanım memnûn mindalekan. Ewa yanî ew jî zor ew. Helbet ev dengê me bi we danase kak Rêbaz bû li gel Rêber Ehmed. Rêber Ehmed wî demî kesê duê bû dezgehê parastina partî de kesê duê bû piştî Nezhet Halî û ew peywendiyê wî li gel Rêberî helbet gel Rêbazî teban kak Rêbazî gelek caran çav pêketê xwe de gotî ku ewî li beşê jina şût kir û afireta filmê seksî û vaşûla û berpirsê wî Rêber bû. Yanî Rêber parastina giştî berpirsê jina û leşfiroşiyê û kamera taswîrkirinê û heta dîmayîkê bû. Were kesekê wisa bêexlaq yê bêrewişt tu bînî bike wezîr daxilî. Nûke wezîrê navxwe ye. Nûke wezîrê navxwe ye hikûmeta Mesrûrê Sîxur. Bere xwe ev ew rêber e. Bêje eva me ev denge lê dan dahîn bizanin ku rêbazî rastî jî gel wî yê şûrkirî û li wî beşî yê şûrkirî. Taban me hindek tişt û nav birî ji ber ku behsê hindek şêxa diket û behsê hindek kesa diket me nevêt em navêt wan belav vekeyn ji ber ku kesên bêguneh bîne me ew hindek tişt birîn me nehepiya herî kes bizanîtin. Bes ku ev vîdeo me nîşa day ku delîlê hindê ye ku ev mirove rêber berpirsê leşfiroşiyê bû li parastina giştî. Kerem ker ger dengê di wê. Zor memnun. Sibê dê bînî? Aga me lêk de bîtin. Biray dirim dê bînî sibê nê? Ne wallahi ya bawer nakim. Bes muhim muhawel dikim ew bikim. Lê binêre. Xeberî bideme baş e? Zor memnun. Sibê dê bînî? ئاگامان لێک دەبیتن. برای دلم دەیبینی سبەینێ؟ ئێ وەڵاهی باوەڕ ناکەم بەس مهم وحاول دەکەم ئەوە بکەم. لۆی بنێرە. خەبەری بدەمێ باشە. زۆر مەمنون. سبەی دەیبینی؟ ئاگامان لێک دەبیتن. برای دلم دەیبینی سبەینێ؟ ئێ وەڵاهی باوەڕ ناکەم بەس مهم وحاول دەکەم ئەوە بکەم. لۆی بنێرە. خەبەری بدەمێ باشە. زۆر مەمنون. سبەی دەیبینی؟ ئاگامان لێک دەبیتن. برای دلم دەیبینی سبەینێ؟ ئێ وەڵاهی باوەڕ ناکەم بەس مهم وحاول دەکەم ئەوە بکەم. لۆی بنێرە. خەبەری بدەمێ باشە. ئەڤالە تێژە تەبعەن ئەڤە ژی دەنگەکە ناوبەینا ڕێبازی دا و بەرپرسێ لەش فروشێ ڕێبەر ئەحمەد ئەوێ نوکە وەزیرە ناوخویی کو دبێژ دەێ کەنگی برا گەورە بینی بەحسێ مەسرور یە دبێژ دەێ محاولەکەم ئەڤرو کە بینم یەعنی مەسرور بارزانی یە ئاگەداری بەشێ لەش فروشیێ بوو یە ئاگەداری هەمی کارێن پاراستنێ بوو تایبەتی ئەو بەشێ کو ڕێبەری لێ شوت کرد یەعنی بەرە خودێ بەرە خودێ ئەمێ چ وێرانێکا مەزن دا یەعنی کابرایەک چی کچا بینیت و ژنا بینیت و سەر بەرپرسا تەسویر کەت و فیلمێ سێکسی چێکەتن و حەتا دیمایکی ئەو بێت ببیتە وەزیر و بێت حوکمڕانیە بکەت و بێت ببیتە سەرۆکی حکومەتێ. یعنی مەسرور قاتل بوو نە بەس قاتل بوو هەمیش لە خراب گێت کرین نوکەی هاتی قاتل ڕباتت کرینێ و بێژتە شێروە شێروانی تو سیخورێ نظامی کیرەی و بێژتە وان چالاکوانا هین تێک دەرن و هین سیخورن ئێ باشە مەسرور ئەوە تو دکەی ئەوە تو دکەی واللهی چ کەسێک ناکە دنیایە مافیا ژی ئەخلاقی هەی ئیسابا ژی ئەخلاقی هەی دەیش هەمیە دەرباز کرد یعنی ئەم تبێت لەک ناوێت تایبەت بهات هەندێک ناوێت تایبەت. مخابن مخابن کەرەم کەن گەر دەنگێ سیە. هەڵوێستی جوانی هەبوو لەگەر من بەڵام دەی گوت لاهور خێڕیە چی لێ بکەم. دەڵێم لۆ منت نەناردیە. نانا لوتم نەناردیە بەرێ چونکە هەر تێم نەکرد لە ئەنتەرنێتی تێم نەکرد چونکە ئەو فەقیرەی ئەوە نەبوو یانی لەگەر من زۆر ئەوەی نەبوو یانی. وەڵای شێخ جەعفەر ئینسانێکی ئەوەیە یانی. لەوانە بەڕێزترە لە هەر هەموویان. کوردە شێخ جەعفەر. ئەرێ تو ئازاد کۆ. الحمدللە زۆر مەمنون. سبەی دەیبینی؟ ئاگامان لێک دەبیتن. برای دلم دەیبینی سبەینێ؟ ئەوان چ عیلاقەیان بە ئەوەی دایە؟ شێخ جەعفەر چ عیلاقەی پێ دایە؟ ئێ شێخ جەفای لەناو دەردەینم مشکلە نیە. ئەوی لەناو دەردەینم ئەوی دیکە براو دەکەمەوە ئیجا ئەوەی. طبعا me gelek cara yê gotî me gelek cara yê gotî ku gelek endamên mekteb siyasiya Yekêtiyê peywendiya li gel partiyê heye yan li hizbê dî yê bîne karbidestên partiya û neşên bin emrê partiya derkevin. Êk ji wan Şêx Cefer in. Helbet filmê wî jê tên, filmê wî jê li me hatîn û hînê dibînin ev guftûgoya di navbeyna Rêbazî de û Rêberî de, Rêber Ehmedî, Rêber çawa methit methit Şêx Ceferî diket û dibêje tê yê me ye û yê li gel me. Filmê ewî dê jî di me hatîn, yê Şêx Ceferî jî di me hatîn. Filmê tu yê hetik berî. Bi rastî yanî ez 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 dibêjim me van endamê di van hizba yanî hîn çawa şên bibine endamê hizbekî û serkirdê te û qiyadê te li vî mistewayî bin, li vî haletî bin. Yanî ez nizanim ew welatê çawa bi rêve çîtiya êka yê êkê wekî rêberî wezîrê daxilî bîtin, Mesrûr serokê hikûmetê bîtin û û û Şêx Cefer endamê mekteb siyasî hizbekî bî di Fazil Mîranî û Nîhad û yanî eva çi însan in, eva çi zibl in. Bi rastî zibl in, kincir in, kincir. Yanî eva exlaq nîne, eva rewişt nîne, siyaset ne ev e, kurdayetî ne ev e. Yanî em miletekî hindê pîç û pîs ku eva hukmê li me bikin. Dijminên me ji we exlaqtir in. Wellahî wellahî dijminên me heke hukmraniyê dikin, ew ê li hukmê dikin ji va gel em baştir in. Tiştekî ecêb ecêb. Hindî diziyê dikirîn, hindî her tiştekî bû mayî xelkiya xwe bêdeng kirî. Bêca hemiya hemiya yê yê nesax bîn, yê nesax bîn nizan dê çi kin bere Xwedê. Şêx Cefer emrê te 70 sal. Heya meqûl e tu şîva şûla bikî. Kerem kin vîdeo dî. کامێرا خێزانەکان دمچاوم ئەو شتەیە زۆر مەستم. ببورن جەماعەت ئەv ڤیدیۆیە ئەم هێویدارین بن 18 ساڵیە نەبەرە خو دەرێ خیشک و دەیگەت مە کچێت مە ئەس حەز کەم نەمینەت لایفی دا ji ber ku nek tiştê têda hez nakenî bibînin طبعا me ڤیدیۆ باشتر ژی یعنی مەستر هاتک بە یەت gelek مەزر مایەت هەیە بەس بەر ئەف شەва وۆژی لێ بدەین بەس me êko biçîko ji helbijardî me nelê da bû ji ber ku me mesajek gihand bû vê desthilatê ev rûke mehkema we bû ya va çalak wana bû me got wê hîn bi şêwazekî qanûnî û ya rêkûpêk danûstandinê li gel va çalak wana û van parêzerê we bikin em dê çavî li hindek tiştan niqînîn û belav nakin. Me got wê em dê hindek vîdeo destê me da ku me ber we ev şeva ma jî belava kin. Me got em belava nakin heke hîn bi şêwazekî qanûnî û yê dirust li gel van çalakvanan danûstandinê bikin mehkema we ev rûke de Hevlêrê. û me ji ber hindê jî dayî xwe tecîl kire bo ev rûke. Me roja înî nekir. Me ev rûke ji ku ev mehkema we bû. Yani mirov rastiyê bêjtin hakimê ev rûke yê Hevlêrê helsûketayî ya baş bû ya yasayî bû ya dirist bû her ger zîndaniya û her ger parêzera jî. Yanî ew tiştê parêzera jê daxwaz kirî hemî ye bû kirî û bi rêkeka qanûnî yê çûnê vê şûlê û em gel qanûnê û gel yasayê. Me gotî temam madem we we kir em dê beşekê biçîk nîşan em yê mezin nîşan nadin. Bike derasî. Ji evan û ke em nîşan dayin beşekê biçîk hêvîdarim xîşkêt min, kiçêt min, dayikêt me bin 18 salê de nebere xwe ji ber ku dê hindek tişt derkevin neyê dîtinê ne. Kerem ket dubare li dê dêre we. کامێرا خێزانەکان دمچاوم ئەو شتەیە زۆر مەستم. باشە گیانەکەم. ڕاوەستە کامێراکە بکەوە لێخە ئەو شتەم بێ کاتم پێم خۆش نییە بمبینی زۆریش مەستم. کەمێک هەر کەمێک قیچێکی ببینە باشە کامێرای بکەوە. کوای کامێراکەت بکەوە. ئەوە نایکەیەوە؟ باشە دانی کامێراکەت بکەوە. نایبینم ناتبینم. سپاس ئەمە تۆ نابینم تۆ من دەبینی؟ لێداینەوە با بە کامێرا زەنگ لێدەمەوە. دیتمی ئەمن دەبینی؟ ئەمن دەبینی؟ ئەدی ئەلا دەبێ بزانم بژی تۆ ببینم. دێ با ببینم بزانم. پێم خۆشە ببینم خوارە ببینم بزانم چۆنە. داخە بە کەیفی من پێم خۆشە ببینم ئەگە بە کەیفی من پێم خۆشە نیشانم دەی. Cana. Axir de başe ba bibînim qîçekê bibînim nabe. Di nîşanim de. Dê xwe her waya ماچێکی دەکەم و دەشی خۆم و دەشی بینم و وەلی ئەلانیش پێم خۆشە قیچێکی ببینم نابێ؟ دێ دێ نیشانم دە ئی خۆم نێ ماڵی خۆم نێ دێ ماڵی خۆمە با بنیشانم دە ئێ؟ هیچ نیە ئیشەڵا بۆ دەفەیەگە بێتەوە توانیت پێکەوە دین هەر وەختێکی مەجالت هەبوو ئێ؟ ئیشەڵا گە مەجالت هەبوو دە نیشانم دا ئەخە کوڕە بۆ نیشانم نادەی هەتیوە بۆت دەخۆم نیشانم دا. جان. دەی با بتبینم. وەی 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 کەمێکی دوورکەوە کەمێکی دوورکەوە. وش ئەوە جارە مات سەد مات پێشکێش جا بۆت دەخۆم بۆت دەلێسمەوە بۆت دەمژم هەمووی دەزارم دەنێم ئێ جوان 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 دەیخۆم تاکن گەرمی دێنم ئێ زاتەکانی تون توندی لێ دەدەم باشە تەکانی تون توندی لێ دەدەم جادەی خۆم هەمووی دەزارم دەنێم هەموو شێت بی شێت دەخۆینەوە ئەوەڵە دەخۆینەوە تێر تێر جا دوایە جا دوایە چ بۆ بکەم دێم سنگت دەلێسمەوە سنگت دەمژم ملت دەمژم جۆت دەخۆم جۆت دەلێسمەوە دمولێوت ماچ دەکەم دوایە دێمە سەرت ئێ دێمە سەرت من حەزم لەوەیە بێمە سەرت دانیشم باشە چا دەگت زۆر قەت وەسڵ دەبێ جانەکەم ئەمە 61 تەحەمول دەکەیە ئەم باڕبین تەحەمول دەکەی دێمە سەرت بۆ خۆم دێمە سەر چیرت وی گیان نۆشت بێ ئەوە شەڕابی دەخۆیەوە بە گیانت مەست مەستم مەست مەست قوربانت سپاست دەکەم دڵەکەم عافیەتی تۆش بێ ئیشەڵڵا جێم خاڵی جێم خاڵی دوو بدوو بخۆینەوە دەی جا بخۆم دێمە سەرت جا بخۆم دێمە سەرت ئەلۆ ئەلۆ ئەو بۆ خەت وەسڵ دەبێ ئەو بۆ وایە خەت بۆ وا خراپە جانا جانا تۆ من دەبینی؟ دێنێ با لێی دەمەوە. Telefon دەکەمەوە ئەسڵەن نە دەنگت هەیە نە هیچ هیچ. چۆن دیارە من کوشم مشین بۆتەوە. کامێرای بە کامێرا. I love you. Thank you. ئەوەندە مەستم سەر چاوەڵە. جارەکەم. باشە. هەڤاڵێ تێژە تەبعەن یەکێتی نیشتیمانی کوردستان ڕاستی خەباتە وان و تاریخە وێ تاریخەکە گەلەکە مەزنە یعنی ئەس تو کە نابێژم بەس ئەس ساڵە 76 بێژم حتا نقطەیەکی ب هەزارها شەهیدت داین ڕیبارت خینێت خشتین سەدان قەهرەمانت بینە شەهید اتناف بێ حزبێدا مخابن مخابن یەکێتی نیشتیمانی نوکە مەکتەب سیاسیەوێ سەعدی ئەحمەد پیرە بیت و هەوا هەمیە بچەوەت خودی تێچت کرد. من ئەز داخوازش خەلکی یەکێتی دکەم کەسێ توسا شقیەوە داخوب دەرێخن. چونکو یەکێتی دروستبوونا یەکێتی نەما کیا پارتیە. پارتی مەسعودە ئیلا ئەو بریارێ بدەن. بەس یەکێتی شتێکی دیە. یعنی یەکێ وەکی سەعدی ئەحمەد پیرە ئیش زەرارێ زیاتر چ گەهاندیە یەکێتیە. چ گەهاندیە یەکێتیە. بەرە خودێ. بۆ کچێکی خۆ ڕیز کەت و تشتێت خۆتی تەداغا نیشان نیشان دات یعنی بەڕاستی کرێتێکە و گەلەکە مەزنە کرێتێکە و گەلەکە مەزنە داخوازش ماڵباتێت شەهیدێت یەکێتی نیشتمانی بکەم ڕابن ئەوان بێڕاوشتەش ناخۆ دەرێخن عیبەکە مەزنە عیبەکە مەزنە طبعا هەواڵە تێژا مەگوتە هەوا مە گەلەک ڤیدیۆیەت هەین یە دوو ماوەتین جا گەلەک تەلەفۆنت کەن لێ بدە و لێ بدە و لێ بدە ئەم سیاسەتێک مەیا هەی ئەف شەڕێ مەیە بەردەوامە دەما دوو چێ شەریدا چێناوی تو هەمی چەکێ خۆ بکار بینی چێناوی تو هەمی فیشەکەت خۆ تەقینی و دیمایکی بێ فیشەک بمینی ئەم هێدی هێدی ئەو تشتێ پێویست دێل دەمێ پێویست لێ دەین ئەو تشتێ ئەم مە قەناعەت پێ هەبیت کو نوکە ئەم بەڵا بەکەین دە نوکە بەڵا بەکەین یە مە قەناعەت پێ نەبیت کو ئەم نوکە نە بەڵا بەکەین ئەم نە بەڵا بەکەین بجا کەسمە ئەمتیحان نەکرد یە باوەڕشمە نەکرد کو مە تشتێت هەین بڵا تەلەفۆنامە بکرد بڵا بێت ئەزێ نیشادەم بەس بە مەرجێت هەین لەکەم نیشایەکی بتەین مەرجێت مە گەلەت گرانن ها مەرجێت مە گەلەت گرانن یە بێت ئەز بڵا بێت ئەز دێت تەلەفۆنە خۆدا نیشاویدەم بەس مەرج مەیەتەین ئەگەر قەبیلە ئەزێ نیشادەم ئەم نادەینە کەسێ و هەنگیشی دێ بەڵا بەکەین وەک مگوتی وەختێ ئەم زانین گوت دەبێت بهێنا بەڵا بەکردێ ئەم دراوەڵ کەسێ دەکەین و مە پێتەبی دراوە ژینە شتێک مە هەبی دەبێن مەیە هەی مە نەبیش دەبێن مەنینە یە چالاکوانێکی ڕۆژنامەڤانێکی بکەتە سیخوڕ و ڕێزێل خۆ نەگریت و وەزیفە خۆ نەگریت و ملەتێکی بێلتە برسی ئەم ژە ڕێزێ لێ ناگرین ئەم ژە ڕێزێ لێ ناگرین هەر تشتێ ویە پیس ویە قڕێژ دێنیشۆ خەلکێ دەین ئەوە مافێ مەیە مافێ مەیە کەرەم کەن ڤیدیۆ دی. دەبیت بۆ کامێرا. ئەمن دیارم؟ ئەمن دیارم؟ باشە تا شتێکی خۆش نیشان دەدەم ئەلان. Tîre çi ye? ئەوە شتێکی جوانە. ئەو پنجای زۆر دیش تیا بچێتێ بە. وڵی ناگاتە مانگی دوو ئەتۆ دێی. دەڵم ناگاتە مانگی دوو ئەتۆ دێکن من جا ئابزانە وایە یان نا. دێک ماکە زووتریش خدا بۆ زووتر جێبەجێ ناکە سادق. نە باشە خۆ تا ئەزەل و ئەبەد لەوێ نابێ دێتەوە ئیدی نایەتەوە؟ ئەها. باشە تۆش ڕێکی خەیدی کاروبارەکەی ڕێک خە با زووتر بێ باش.